Dewra me nêzîka 10 roja me dest pê kiriye. Dewra me merhela qunaxa yekem jê bijin ya diblogiyê. Em bêtir behsa tewasilê û peywendiyê digel xelkê dikin. Çawa em tewasilê bi hevdu bikin, çawa tehemula hevdu bikin, çawa kêşeyên xwe em çareser bikin, pirsgirêkê xwe. Ev doxotatê jiyanê û zehmetiya ku me tê derbas dibe, em çawa pê re peywendiyê xwe bi diristî pê re bikin. Em li vê derê ê beşdar bûne jî xelkê me yê Rojava ne û beşek jî xelkê me yê Başûr in. Em hemû birayê hevdu ne. Em vê penaberiyê divê em nesekinin, her em karê xwe bikin berdewam bin. Cihê em tê de bin em tekeyûfê tê bikin. Yanî em xwe biguncînin di vê rewşa ku em tê de bin. Em tê de ne, em tê derbas dibin. Ve wek me got 10 roja derbas bû, ser planê bû, ser textê tê bû, ser mironetê bû, çawa meşakilê xwe hel kin. Bêtir me behsa van tişta kir. Û ilmekî gelekî hesanî, gelekî xweş e, her kes bi hacetî wê nayê. Midîr be, qaid be, endam be, çi kes be, mihtacî van dewratayê em hemî mihtacê peywendiyekî dirist in, baş in. Vir em hemî birayê hevdû ne, em dixwazin alîkar bin hevdû re. Spas. Spasiya Munezema NLP dikim, teşekkura dikim ser vê ilmekî nû, ev ilmê bermeje luxewiyê li esebiyê. Ev ilmekî nû ye diraseta efkar û meşaira dike, di heta xwe pêş dixe, di fenna tewasul, maharatên ilimê ne, di heta xwe dike afdal. Spasiya mamosta Ebdurehîm Mehsûd dikim û qenat. Destpêkê spasiya Munezema NLP dikim ku ev dewre vekir xilalê 10 roja de ku em tê de fêr bûn çawa jiyana xwe tertîb bikin layê ji layê zatî ve û ji layê mîhenî ve û ji layê îctîmaî ve. Her wisa luxeta cesede me'elimîn û çawa tewasilê bikin û çawa hedefekî ji xwe ji rojane bihedêne. Û her wisa di vê dewrê de em gelek tişta fêr bûn ku qaîdê heyata yewmî ne ku me re çêdibin û spasiya mamoste jî dikim Seydayê Ebdurehîm.